Artêşa Tirkiyê kuştina hejmarek çekdarên YPG û PKK li Til Rifetê eşkere dike. Ajansa Anadoliya Tirkiyê li ser zarê Wezareta Berevaniya Tirkiyê doh Sêşemê eşkere kir ku wan di êrîşa xwe de li ser baregehên çekdarên YPG û PKK li Til Rifetê roja Yekşema borî 10 çekdar kuştin û zirarên leşkerî jî gihandine baregehên wan. Li gorî daxuyaniyeke Wezareta Berevaniya Tirkiyê ku roja Yekşemê belav kiribû, Çekdarên YPG û PKK li Til Rifetê êrîşek li dijî artêşa Tirkiyê û grûpên çekdar yên bi ser ve li Efrînê encam dabûn. Di encamê de çekdarekî artêşa Tirkiyê hatibû kuştin, şeşê din jî birîndar bûbûn. Wekû bersivdanekê jê re hêzên artêşa Tirkiyê jî baregehên YPG û PKK li Til Rifeta ser bi parêzgeha Helebê ve bi çekên giran kirine armanc, topbaran kirin. Lê encam di wê rojê de nehatibûne belavkirin. Wezareta Berevaniya Tirkiyê di daxuyaniya xwe de ragihand, ew ê bi tundî proseyên xwe li dijî terorê li deverên sînorî bi Sûriyê re berdewam bike ta ku dawîtirîn terorîst ji nav bibin. Ew ranawestin ta teror hebe. Tirkiye dibêje ku çekdarên YPG'ê yên ser bi PYD'ê ve baskê PKK'ê ne û PKK li ba Tirkiyê di lîsteya terorê de ye û artêşa Tirkiyê dê proseya xwe li dijî wan berdewam bike. Li gorî rêkeftinekê navbera Tirkiye û Rûsyayê di sala 2018 de, Çekdarên Qesedê û yên YPG'ê yên ser bi PYD'ê ve ji Til Rifetê vekişiyan. Lê hîn jî beşek ji wan dimîne û her dem û demekê şer û pevçûn navbera wan û artêşa Tirkiyê de rû dide.